Êvar baş bînerên hêja û xoştevî bînerên Badînan saet bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêkûdu ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesana bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin ku ew giftûgoye ya girêdayî bîtin bi babetê rojê ve yan jî em bêjîn bi kar û pêzanînên mêvanê me yê rojê hazir. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û ştivî, ev rû em rabûyne mêvandariya mamosta û nivêserê zor berêz mamosta Hecî Ce'fer. Aneya Xwedê, babetê me yê ev rûke dê ser wê çendê bîtin, parastina filiklûrê kurdî ev rûke çi az daye, çawa me mifa ji filiklûrê kurdî dîtiye, filiklûrê kurdî çend bûye cihê jêderên em bêjîn yên me. Herwesa çendîn pisyarên diyên wekî va anehiya Xwedê me yên hazir kirîn dê ji mamostayê zor berêz hêne kirin. Hînên hêja û xoştivî jî şêm rêya wan ji mare wên ser şaşa me diyar hîn şêm peywendiyê me bikin sebaret babetî. Her pirsyara hewe hebîtin dê gehîte mamostayî. Lê wekî her car ez ê daxwazê ji cenabê vekim her berêzek û bînerekê peywendiyê me biketin bila ji babetî dernekevît bo yekê pitir babet bête şilovekirin û ciwantirîn şêwe bigehîte me û heweyên hêja û zor berêz. Mamostayê zor berêz Hecî Cehfer destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser serê min ser çava ev rû keboyê vara badîna. Zor spas. Zor zor spas. Mamosta eger cenabê te bişêtin bijîn destpêkekê, pênaseyekê bidete ser filiklûrî. Filiklûr çi ye, ji çi hatiye, em bijîn çawa filiklûr hate nafa miletê Kurd jî de. Folk yanî şe'b, milet. Belê. Klor turat e. Yanî wî miletî ka çi heye. Folklor pêk ve dibîte kelepor kurdî û bi erebî dibîte turatê şe'bî. Ew folklor peyveka ne ya kurdî ye ne ya erebî ye, peyveka îngilîzî ye. Etkevin da ya yewnanî bûye û ya hatiye wergirta her miletekî wekî xwe ya wergirtî. Ev ca mana kelîmê bi xwe yanî keleporê miletekî yanî turatê miletekî. Turat şe'bî. Ev e mana ya folklor wekî kelîme. Zor. Wekî peyv. Tarîfa wê ev ye. Belê. Tehlîla wê. Belê. Mamosta çi tişt folklor e? Yanî ku em bêjîn ev tişt e folklor e. Wan zana folklorê kiriye du pişk. Belê. Folklorek heye yê bijin berceste yanî madî ye berceste. Wekî Ew kelûpelê tu bi kar tînî yan baba pêdî me bi kar înan. Wekî himbankê, dûdankê, hincarî, şel û şebka, dersûka, şîtkê. Em bijîn tiştên berê ne hatine bi kar înan. Ew tiştên madiyê tu dibînî ber xelkî û xelkî berê bi kar tînan. Ew ê madî berceste ev e pişkeke ev e pişkayekê ye mesela bo nimûne. Folklor rexê dîtirê, layê dîtirê folklorî Folklorê edebîye. Ew di folklorê ne edebîye, ev e folklorê edebîye. Folklorê edebî çi dîrîtin? Çîroka, çîvanoka, serhatiya, gotinên mezina, mamka û heta dîmahî. Van tiştê edebî digirîtin. Belê. Mamosta, hemî mileta em bêjîn, hemî xelkî, hemî mileta folklor heye yan hindek hene bê folklor? Ne, her her hemî mileta. Milet nîne bê folklor. Mirov nîne bê folklor. Yani herî şime vê gavê wekî xwe folklorekê hey. Ev ca çawa mileta navê. Mileta hemiya folklorê hey. Be çi miletê hey yê dewlemend de folklorî, miletê hey ne yê dewlemend de folklorî. Em miletê Kurd danî bi wan mileta yê dewlemend folklorî. Boçî ew miletê yê bêjîn nexwendevan. Ew miletê roşenbîrî dika neçûye nav wan da. Ew milet bara bi tê dewlemendin folklorî. Çunku wa rojname nebûn, televîzyon nebûn, radyo nebûn, tiştê yê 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 teknolojî hezarî nebûye. Ew xwe bi çi mijîltirî, wextê xwe bi çi borandiye, bi şevê xwe bi çi borandîne, bi çîroka, bi çîvanoka, bi serhatiya, bi strana û gotinên mezina û mamika û heta vê gavê. Miletê Kurd jî em te ji mêrî ji wan miletayên dewlemend folklorî. Belê. Miletê Kurd baş. Miletê Kurd em bêjîn mamosta dever jî bo deverê hene. Nimûne em ê behsê bêjîn devera me Badînan. Yanî ferqiyeka zengînî yan hebûna folklorî navbeyna dever bo deverê hene. Nimûne em bêjîn. Devera Badînan. Ferqiyek heye navbeyna deverên dî yên Herêma Kurdistanê yan hemî parçên dî yên Kurdistana mezin? Ferqiyeka xwe wisa heye? Bele bele çawa ferqê nîne. Ferqê heye çawa mirova ferqê heye navbeyna mirovan a tu dibînî. Eyn navbeyna ya Kurda jî tu dibînî. Ya çawa mileta ferqê heye, miletekî bi xwe jî ferq cudabûna heye. Mesela Badînan folklorê wê cuda ye gel yê Soran dibêjin. Belê. Yê Erbîl û dewroberê Erbîl. Yê Erbîl cuda ye şiyê Silêmaniyê û dewroberê Silêmaniyê. Û yê me yê li vê dirkê Badînan cuda yanî wexte du cuda yanî yanî êkî heye dewlemetir e şêdîtir e. Cudabûn yani em ne mana wê yanî hema gotinek vêrê tê de kirin wêrê nayête gotin. Stranek vêrê tê de gotin nayête gotin. Ne. Bes dewlemendiyê Devera hey dewlementir e ji devera dîtir e. Devera hey wekî em bêjin vê gavê em wisa hazir dikeyn ku devera me ye, devera Badînan ca em wextê em bêjin ba yanî bi kirmanc ve. Belê. Yanî gel Cizîra Botan û gel Hekkariya. Ev devere dewlementirîn devere folklorî de nisbetî coğrafyaya Kurdistanê. Belê. Mamosta em bêjîn cenabê te behsê wê çendê kir ku dewlementirîn yan em bêjîn zengîntirîn devere bo hebûna folklorê xwe. Me çend mifa jê wergirtiye. Şiyayîne bikeyne cihê em bêjîn wergirtina mifay evî folklorê hey evê zengîniya hey li ser vê axê. Derbara mifa wergirtin ji folklorî kî mifay jê werdirîtin? Min gote te miletê nexwendevan baraftirê jê werdirîtin. Bab û bapîrêt me dikevin da nexwendevan bûye. Ewa sada sad faydeyê jêkirî ji folklorî kir. Faydeyê folklorî çi jê kiriye? Mesela gotinên mezin ayetîne. Ev gotinên mezin hikme ne, hemî pend in, hemî zanîn e, têgihiştin e. Ev jiyana xwe van daya birêvebirî. Şevê xwe yê dirêj, yê bi çîrok û serhatiya û sirana ve borandîn. Mirovê hebû yê bê dikî roşenbîriya milî ye heye. Ew roşenbîriya milî nav gundekî de hebû, nav mihelekê de hebû, malekê hebû, nav miletî de hebû. Ev roşenbîriya milî çi ye? Çîrok in, stran in, mamk in, gotinên mezinan e, heta dîmahê. Ev roşenbîriya milî ye. Yanî çawa di vê gavê xelk fayde ji roşenbîriya ev rû werdigirî, ji televîzyonê û cerîdê û radyoyê werdigirî, wasa berê Bab û bapîrên me faydeyê ji folklorê wergirtî. Ev e bûye egerek ku em bêjîn folklor bête lawazkirin yan bête wergirtina kêm mifay jê. Nimûne cenabê te behsê televîzyonê kir, radyonê kir, rojnameyê kir heta dîmayê. Yanî ev awe kiriye ku ew tiştê berî nûket hate kirin nemînît yan kêm bibît her çi nebît xwe li gunda yan li her cihekê dî bîtin. Bêguman, bêguman ev ê teknolojiya niho gelek karê kiriye ser folklorî. Yanî şîna vê gavê ez tu rînexarê berê bavê me rîntexarê û bapîrên me çîroka bê ku dibêjin vê gavê tu me muhtacî çîrokê nînî. Tu dê kompûterê xwe vekey û Facebookê vekey û dê çî kitêba te divê dê xwînî û çî zanîna te divê dê dê ê te destê te de. Digo xwedayê telefizyonê. Ev teknolojiya vê gavê wel wel xelkî kirî ku wel min û te yani heta ez jî dê xwîn me nav da. Yê wel me kirî ku em nezivrîne çîrok û serhatiya. Şevê em ne muhtacî hindê ne êk bû me çîrokekê serhatiyekê bêjî. Distar nemaye em stranê çeveroka be distarê re bêjîn. An dirîne nemaye ya şalokê heta stranê yê dirînê bêjîn. Û hosa wextê mirovî muhtac tiştekî nebîtin ew tişt dê ew tişt dê lawaz bî dê dê rexekî. Ca em vê gavê muhtacî vî folklorî nînîn vê teknolojiya vê gavê. Ê te wekî hewa bi taybetî ev cîlê bê tu wekî hewa muhtacî folklorî nabin ji ber hindê roj bi rojê ev folklorê dê zeîf bî. Tenê ya mayê em kom keyn berî ku berze bibî. Belê. Mamosta vî destûdarî em nagihîne wê qonaxê ku her berze bibît yan nemînît jî çunku rast e belku vê gavê ev tiştên heyî we naget ku mirov pêdivî bi hindê bîtin şeverokekê borînît yan em bêjîn çêroka bijît yan gustîlkanê biket heta dîmayê bes çi bikeyn çi bête kirin. Bo wê yekê ku ev tiştê folklorî yê berê yê ku bêjîn gelek wekû mêjû jî tête niyasîn yanî ku nehête berzekirin. Çi bête kirin ku ev tişte bimînin? Heker ne jî em bêjîn çi bête kirin ku dem bû demê bîra xelkî lê bête ve, bîra texa genca lê bîn neve ku sehkenê tiştekê xusa berî nûke hebû, berî nûke jiyana bab û bapîrê me li gundî li her cihekê xusa diborî. Ev xwe folklor em nabên dê mirîtin, namirîtin. Bes heke vî dest û darê vê gavê bîtin cenabê te gotiye em tenê dê kom keyn. Vî dest û darî jî namirît bes dê lawaz bîtin. Yanî mirin ferqe ji lawaziyê dê zeîf bîtin. Ma wextê mirov çi em bêjîn şeverokek nebît, distarek nebît ma ne ew mirine mamosta? Yanî tenê min dana wêra henê. Yanî ev e min dana wêra henê ku bimînît bîrhatin. Yanî ez şûr pê nakem. Mexseda min stran wekî ya stran yan çîrok yan serhatî ev e dê her bînîtin. Yanî nabît ku hema bimrît bimrîtin. Çiku heke mir Ewetî miletek dê ji tarîxa xwe te dabirîn. Çunku folklor tarîxa miletek ye. Hemî muteqedatê wî, bîrhozirê wî yê tê de. Tarîxa wî ya tê de. Edet û teqalîdê wê tê de. Ji ber hindê ruha miletî ye. Ev ruha miletî namirîtin bes dê bi vê teknolojiyê lawaz bît. Ema dê çawa ên parêzîn. Dê çawa vî folklorî parêzîn. Ev folklore me gotî yê li ber zemanê welêtî yê li ber xeterê ku lawaz bibîte. Baştirîn rê ku ev folklore bête parastin her komkirine. Komkirina wî folklorî ye. Komkiriye ji sîngê pîremêra, sîngê pîrejina ji ku gencê di vê gavê çi ji folklorî nizanin. Peymangeha veken bo folklorî, xelkî fêr ken ka dê çawa folklorî kom ken. Ma devera temşîr kene, mesela me devera ya nihêriya sed kesek belave bin wa dirka. Ew folklorê mayî, folklorê wan yê dewlemend e kom kene serê. Binivîsin, arşîv ken, kene kitêb, çap biken, ser televîzyona, ser radyoya bêjin, belam bicê folklorî hebin û hosa em dê bîra xelkê nîn ku me folklorek hebû. Eve rolê kê ye? Vêt kî bi vî tiştî re bît? Vêt kesanên wekî te bêjine xelkî, vêtin hikûmet we bêjît, vêtin wezareta rewşenbîrî we bêjîtin, vêtin xelkê gund û devera vî tiştî parêzîtin. Eve ergê kê ye mamosta? Ergê cehêl ye ku ji bîr neketin. Tu xwe pîvê hikmetê de pêlî ew folklor ço. Ço. Ço ço ew hiç ew ew da rexekî. Ev e me da rexekî. Ew da rexekî. Ew ço. Ser wan mirovat mînî diyê dilsoş, dilsojê folklorî, dilsojê miletê dixwe. Me hene. Ew ê meyit heyn. Boçî meyit hey? Çunku ew tiştê hatiye kirin, bo me diyar diketin, ew tiştê hatiye kirin, ew folklorê me vê gavê kom kir badînan, Bo me diyar kir ku hindek kesanê teyn nav vî miletî dostoriyê di vî folklorî ne û nahêt ev folklore fewitît û yê kom kene serek dûv şiyana xwe û dûv quweta xwe û dûv berîka xwe. Ev ê tenê berdewam yanî ev salê bijîn 80 were. Salê heştiya were. Hewaka baş e hey nav vî miletî de û folklorî kom kene serek û kom ken û çap ken. Bes heta çapkirnê û komkirnê jî ew harîkarî ji rexê hikûmetê niye. Yani tu dê kitêbekê înî, dê folklorekê, dê kitêbeka folklorî çêkey. Ya 500 400 laper e. Dê çêkey, dê hazir key, dê ber dê bêjê babo bo min vê çap ken. Çapkirin pare ye. Ma pare çi ye? Pare qîmet nîne beramberî tiştê edebî û tiştê yê miletî. Ma ne bo te kitêbê çap nake. Û te kitêbê çap nake. Ji ber hindê em xwe hîviya wan nagirîn. Em wekî berê dê xwe folklorê xwe ve wastînî, dê kom key, dê nivîsîn, dê arşîv key, dê çap key û ya em şayn dê keyn û em neşayn çun. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta. Êvar baş. Bawerim Nûşad bû. Êvar baş. Alo. Serçavên min kak Nûşad. Bira me mulahazayek hebû, têbîniyek hebû. Serçavên min kerem ke. Kerem ke kak Nûşad. Nisbet Tiliglûrê Belê. Heta xonî kezî yanî xelkê me taybet texa genca. Belê. Gelek heş folklorî dengê Kurdî an jî meselen dibînî. Bes eke biçek dengê kak Nûşadî bilind ke. Yanî biştim meselen di korê xwe ke di korê xwe ke dibîştim folklor ez hez folklorî dikem gelek. An jî meselen dê bînî te axifneke an straneke an heta xwe dawata jî jê bînî dê dawata xwe bime ji derve xweştir em va dawata em dê dengî bêjîn û dê strana dê dengî ew dê deng yanî bi wan wisa xweştir e ji ber çi dişkeve wextî berê yê bav û bapîra hûn sa bûn bija me jî diya me jî wisa ev me wisa jiyana xwe boranda. Bes pa meselen em dê menteqê me wekî meselen dê bijin şêro nahiya şêra nahiya Dêrelûkê û û heta tu tiştekî yê waya yanî gelek gelek tiştê caniyê heye gelek tiştê ecêbê heye folklor bes yê bê xudan e heta nike yê yê wesa yanî nehatîne çapkirin an ku berhemê tu kesanê başê şaraza yê tey meselen ez ku dibêjim di nav buwarê folklorî û gotinê kurdî û stranka û çêkirina hindek stranê yê yê di berê yanî ya zengîn e manteqa rêkan ya zengîn e va vî folklorê heye kurdî. Ji ber hindê dibêjim rêka vî bernameyê bi rêka ewî mêvanê te dê zor berêz yanî em hez kein lênêrînek hebîtin an ewgek hebît tensîqek hebît gelê meselen bên li van menteqê te deriyên ew kesanê pispor û şaraza di warê folklorî û keltûrê kurdî de bên berhemê te çap çap ken an bên berhemê te berzene bin yanî her sibayî dê ev jî dê têtin dê bi xwe faydeyê jê bîn. Ekîd wisa. Kak Nûşad zor zor spas bo cenabê te. Zor zor spas bo te. Biharet gel me. Êvara baş Baştir ser serê min. Evîn Barzan. Evîn. Belê. Evîn û bihar gelek jêk dîrin heqîqet jora kontrolî. Belê. Kerem ke Evîn. Evîn xan kerem ke. Evîn xan kerem ke. Belê, nizanim Evîn xan hêvî dikem tu dubare bişey peywendî li gel me bikey. Me peywendî neman. Belê. Mamosta cenabê te gotî genc êdî heş filiklorî nakin. Ji filiklorî direvîn. Kak Nûşad bêjîtin em gelek hejê dikeyn. Ne min negotiye hejê nakin. Me negotiye peyva hejêkirin min neynaye. Hejêkirin. Te çi got? Min got folklor teknolojiyê zeîf kiriye, lawaz kiriye. Belê. Vê gavê wextê genc tu rîmdexarê. Te gotî çi jê nizanî te. Te gotî ji folklorî nizanî. Gencê vê gavê çi jê nizane. Ez vê gavê hema vê gavê dibêjim. Gencê vê gavê çi ji folklorî nizane. Ev xwe rast e çi jê nizane. Çunke ez seyda bûm û min telebe hebûn û min dizanî kanê çend ji folklorî dizanin. Ew qutabiyê salê heştiya deh ca hind dizanin hindî qutabiyê di vê gavê. Bes ev e seydayê min yanî tu mamosta bûyî wekî gotî te nimûneyên hey û cîlên ber dest te re bûyî. Nê ez bêjim bêtin kesanên wekî te hebin xelkî fêrî em bêjîn filklorî ken, talebeyî fêr ke, zarokî fêr ketin. Yanî bawer nakim kes hema rab bîtin û şarezayî tiştekê de hebît. Ma ne wisa? Wisa ye, min gote te vê televîzyona bi programê taybete vê folklorî hebin, wekî vê gavê peymangeh hebin, dezgahê folklorî hebin. Heke ev tişte peyda bûn, ev xwe xelk jî dê hişyar bîtin. Xelk jî dê tealê gel vê tiştî ket. Bes heke ev tişte nebûn, xelk jî dê nizanî ka heye an nîne. Rast e ser me Erkê me ye em nîşa xelkî bideyn. Erkê bes wextî tu kitêbekê kom tey û çap tey û belav tey ev ew erkê tu pê rast bî. Ev ew erkê tu pê rast bî yanî tu yê nîşa xelkî didey. Yê dibêjî ev e turasê me ye, ev e folklorê me ye, ev e filanê me ye, ev e tiştê me ye. Zor can. Mamosta min dê va peywendiya ji wergirîn û vegerîne ve. Kak Nîwar êvar baş. Kak Nîwar heker fermûy. Elo dem baş mamosta. Baştir ser serê min. Memnûnî te me. Min haj çi nîne heqîqet. Xwedê min haj çi nizanim dengê kak Nîwar dengê te gelekê bi xişxiş rastî. Bizim mamosta babetê te gelekî babetê gelek Em çi li me de 70 salê cihêlê me elimtiya xatorî bota pantalona qemîsa erê aya heta digevê bo çi lijnek nayê da pêkînan an. Cihek taybetê ziman wek televîzyona de Kurdê ziman de wek televîzyona de bîne xwe rê li ber yek kurdî dikeve û mamosteyê jî li ber cê basînê ew e de ka mamosteyê folklor bî derî de pasarovatayê tu dijme te dem de. Nizanim xwedê ez tiştekê tê nagehem rastî yanî Kak Yusuf kerem ke. Kak Yusuf kerem ke. Kak Yusuf êvar baş. Belê. Bibore mamosta em ê heyîne ve ser em bêjîn genc û pêgehandina wî bo filklorî. Rast e ev em bêjîn ergê hindek layena ku rabine pêgehandina gencî, têgehandina gencî bo em bêjîn vî biwarî. Cenabê te çawa dibînî? Dema êk hebî te nêkî wekî cenabê te bo hindek genca va tişta şilûveke tu bêjît. Genc çend xwe lê dikete xudan. Çimku şert ew nîne hebin bo bêjin. Şert ew e wextî bo dibêjin, bişêt xwe lê bikete xudan çîte di nava xwîna wî de hestek bo peyda bît ku ev ergî wî ye vê diparêzîtin, vê di berdewamî de tê cîl bo cîlî bo yekê berze nebîtin. Ew durist e, tu çê bigehînî ye bes ne şert e ku hemî hejê bike. Belê bes ferq ya hindeka hey nizbe ye rast e. Her tiştekê bîtin hindek di hejê dikin hindek di hejê nakin. Belê. Folklor jî wasa ye. Bes heke mesela derseka folklorî hebîtin camîayê, zankoyê yan amadeyê. Ev dersa folklorî wextê bête gotin, seydayî bêjîtin, her di hindek qutabî hebin hejê kin. Mane? Wekî çawa hindekî de hej coğrafiyê dikin. Hindekî de hej tarîxê dikin. Di hebin jî hej folklorî dikin. Û wisa ew ê di hej folklorî dikin, ew jî dî bi hindekê dî bin, di hindekê dî hejê dikin. Û zincîr e. Êk dê de tefêkî. Êk dê yekî têgiheyînîtin. Bes ya girîng ew e ku em vê gavê vî folklorî nemirînîn, em kom keyn, singê xelkî bînîne derê û binivîsîn, çap keyn da ku nefewitîn, da ku neçîtin. Heke me eve kom kire serê, tu vekolîna jî ser keyn. Ê folklor nebû hindê ev tenê em wextê xwe pê biborînîn. Ne, vekolîn tarîxî têne ser kirin, yê mêjûyî, vekolîn mêjûyî yê deronî ser têne kirin, yê aborî ser têne kirin, yê qanûnî ser têne kirin. Em folklor ne hema straneke dibêjî û çû yan çîrokekê dibêjî û dê çû wextê wextê xwe pê borînî. Ne, ev yê teyn şeraza yanî vekolerê şerazayê teyn tên folklorî bi xwe tene madeyekê xam û behsê xwe ser dinivîsin. Ber hindê folklor ne pêtiviya em cara êtî em vê gavê kom keyn, keyne madeyek û danîne ber destê erşîv keyn, danîne ber destê vekolara da ku ew jî vekolînê tarîxî, yê deronî, yê aborî ser bikin. Zor çend. Em dê peywendiyê xwe wergîn nebe hêviye dirist bin. Kerem ke Evîn xan. Dubare dawa lêbirinê dikem êvare baş. Baştir zor zor spas. Kerem ke Evîn xan. Bele ez bi xêr hatina mêvanê te dikem silavên min Memnûnî te min zor zor spas. Rastî folklor û kulturê kurdî bi taybetî li Kurdistana Başûr debî em hemû take kesek her li yekemîn sal her axir nefes em kultur û folklorê xwe li bîr nekin. Çunku kultur û folklor beşeke li jiyana me kurdatî. Em ku kultur û folklorê serbilind bîn û diyarîn li cîhanê. Ca min daxwaziya heye û li heme Kurd e, Kurdê bi şeref li Başûrê Kurdistanê. Rastî em ez bîr nekiriye li navçeyê Kurdistanê hemû ciya kulturê xwe li ber çav girtî û yê diyarîş e. Mixabin bes hindek hindek genc me ye hey ya ji wan were kultur her cil û berg û yan nimûne stranbêjî û teswîrê dim û çaw û cil û berga ye dikirê dike. Ne. Bedexa bo şexsa ez xwe wekî kiçeka kurd di devera Barzan taybetî an devera Barzan hev eşîreta kulturê xwe li bîr nekiriye, cil û bergê xwe li bîr nekiriye, heta xwardina bîstanê xwe li bîr nekirîne, heta rezûbavê xwe jî li bîr nekiriye. Eve ne tişteke ku em bêjin dê xwe pê feriz kein, biçin bîstanê nekein yan rezûbavê nekein yan biçin cil û bergê modîl taze li bekein. Eve tişte ne girîng e layê me de. Layê me hemû kurdekî bes taybetî devera Barzan û Behedînan Amed ben. Dêca mixabin bo hindek genca bila hîviya wan edî wekî hindek gencê wekî ne lê bêtin ne. Taybe ez wekî kiçek hestem poşiya sere ez daymen li ser im. Me got kiçeka temen 27 8 sal. Belê. Zor zor supas bo te Evîn xan tu digel me bûy. Kak Mihemed êvar baş. Baş. Ser çavêd min zor zor spas kerem ke. Spas bo bernameyê te hene. Memnûnî te me. Te wan te berêz axaftina got gotê ke ji bo rapitin dike çeş folklorê nizanin. Belê. Vêca madem kem çeş folklorê nizanin ka ew başe bû ke tu tirkê folklor te neçe bernameyê te xwendinê min. Belê. Û ez çim vê hizê gencê bêjim tiştê ji folklorê dizanin. Bo nimûne wekî min ê nihêrî. Erê ka ew çi ji folklorê çêdikin. Nêzî heke û spas bo te. Zor zor spas bo te. Kak Ziyad êvar baş. Êvar baştir û xweştir. Ser çavên min fermo. Bira ez dest xweşiya te û bernamê te germa û germ dikim. Memnûnê te me. Û ez xêratina mêvanê te dikim. Zor zor supas. Ez di têra re dest pê dikim. Yanî me te em geşbîn nîne ev keltûrê Herêma Kurdistana bijînê Kurdistana Başûr û û digel keltûrê cîhangeriyê ango globalîzmê. Heke em bera xwe deyînin me yanî adat, teqalîd, lehanê komelatî yanî wirde wirde teqrîben welê hat wexte lehanê mêjûyî bijînê mêjûyên keltûrê Rojava Bi ser me de zal bî. Hekem bera xwe dê hemû lana ra. Û ez dibêjim mêvanê te pişka şêrîf ber lanê hikûmet herêma Kurdistanê kevît bû. Bera xwe dêne lanê akademî, lanê roşenbîrî, el camîa, el qutabxana. Û ev dema ev ilmê em dixwîn, ev feylesofê ev roka bûne menhac herêma Kurdistanê. Bo çi eniyê di rojhelat di naverastê de nîne. Bo ku keltûrê me tewerê bername te ser lanê folklorî ye. Folklor yanî çi? Ew mêjû rabirdewa me hey. Bo çi heta nûke yanî ew ilmê em dixwînin ilmekê rojavayî ye. Heke em bera xwe deynê ew asaret heyîn herêma Kurdistanê dema em seredana cihekî dikin yanî wek ku pêwîst lanê hikûmeta herêma Kurdistanê bihatîne parastin bila vê pirsiyarê mêvanê te cewab bide te ve û ez spasiya te dikim. Zor zor spas bo cenabê te kak Yûsifî dî wergîn dê bersiva ser dey. Kak Yûsif êvar baş. Wara xêr be. Ser çavên min kak Yûsif. Em bi xêr hatina mêvanê te dikin. Memnûnê te me zor spas kerem ke kak Yûsif. Belê ev serema ji mamoste ew folklorê yanî kurdî dewletiya û çendê bîne dewletiya a folklorê kurdî. Belê. A dî jî A dijî daxwazeke min heya ji taybet ji qenatê Badînan weke ez jî helbestvanek im. Heta karibê yan ew jî harîkerî bike helbestvan ê kurdî em jî bikin. Yanî bi rastî wextê me dema erebî ew bihira ê erebî yanî wan harîkarî kir. Lê niha vî demî em em kurdî çê dikin harîkarî nîne. Em daxwazê ji we dikin karibin helbestên min çêkirî li ser Şingalê li ser gelê Kurd temamî. Yanî harîkarî hebû ez van jî bikim û ez dubare xêrhatina mêvanê te dikim. Zor zor spas bo cenabê te. Zor spas. Mamosta kak Ziyad behsê wê çendî ke dibêjtin kartêkirina filklor yan em bêjîn adet û teqalîdên welatên derdor, welatên xerbî, welatên em bêjîn erebî gelek e li ser welatê me. Çi bûye eger ku wisa kartêkirin hebîtin ku pîç pîçe yan em bêjîn hêdî hêdî filklorê me bête Dan nerexekê û em bêjîn bête ji bîr kirin kêm kêm e. Hemî milet danûstandina hey nav mileta de. Belê. Çi danûstandinî hemî rexa ve. Folklor jî wasa folklor ne hema yê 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 camid e, yê hişk e û cihekî. Yanî folklorê kurdî yê nav kurda de û dernakevî ne. Folklor yê sax e. Çî derkevî sinoraştikênî te. Çi çi te nav Ereba de, çi te nav Tirka de, çi te nav Farisa de, yê wa jî tê te nav yên me de. Yanî dan û standin ya heye. Yanî me ew metirsî me nîne ku roşenbîrê Ereba yan ya Tirka yan Farisa folklorê me pîç keto û nehêlî. Boçî? Çunku me tecrübeya heye me ev fewî de tecrübeyan de mezin hin 10 sal e Faris împaratoriye bûn. Belê. Tirk împaratoriye bû, Ereb împaratoriye bûn, İslamê ve û bi hemî quwetê xwe ve neşayne me sîlehsiz ke, neşayne folklorê me ji sîngê me bînne derê bi xwe bibe. Belê. Mamosta êkêş em bêjîn nera dema peywendî kirî bêjîtin ma heker hikûmet bû te cihê em bêjîn filiklûr lê hey em bêjîn bû te cihekê çêket em bêjîn nimûne holekê çêket ku tu bidaniyê. Bû te rêveberiyekê bidanît ku filiklûr li wêrê bête bikarînan. Bû te pertûka çap ketin ku tiştên filiklûrî çi çêrok e çi stran e çi çîvanok e û heta dîmayê bû te va kare hemiya biketin. Bijît baş e pa te çi li hikûmetê divêtin zêdetir. Bi serê te û bi serê xwe vî emrî min deh kitêbên folkloriyê tey, du jî dî tey 500 lapera çîrok û çîvanok, wêkadî serhatî, heta deh kitêbên folkloriyê min ê tey, hindî serê derzîkê jî min fayde ji vê hikmetê nekirî, hindî serê derzîkê jî ha. Ew tiştê wî ew dibêjît ew hema çi ca çi ca ew nabît, çi ca we naken jî. Alemê deverekê mesela diçine devera nehêliya dê folklorê wa kom bikin. Piştî 10 salê dî diçine vek tehkeynê. Kanê çi guhorîn ser wî folklorî hatiye kirin. Çi kêm bûye, çi zêde bûye, çi dewlemend bûye, çi lawaz bûye. Çi lê têt? Hinde cara du sê carekan deverekê temşî dikin. Yetme wekî vê berî vê gavê Evî telefonek hatî devera Barzan. Devera Barzan devereka xam e hemî tiştê tê de hey bes dê dê were here were here kom ke. Ma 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 tu şê çî kom key? Vê vê hindeş wê deverê bi xwe hebin û peyda bin dostojê tu miletî bin yê folklorî bin yê miletê xwe bin û kom kene serê çîrokê tu çîvanokê tu serhatê tu gotinê tu wan Bila bila kom kene serek û çap ken û arşîv ken. Eke papa we neken ew neken yedî neke yedî neket ne halê me ev hebî. Belê. Ew pertûk ku em bêjîn yan ew nivîsînên ser û vek polînên ser filiklûrê kurdî hatine çêkirin mamosta. Tu dibînî çend dil ast in, çend xizmeta filiklûrî kiriye, aya xizmet kiriye yan tenê wekî berî nûke te gotî belku hindek jî demborandin ew yan jî navê wî ser erde kevît ku ev filan kurê filanî jî pertûkeka çêkirî. Tu zanî wextê tu karekî dikeyî ew kar bê şaşî nabîtin. Belê. Bo nimûne te gotin mezina kom kirin. Belê. Te stranê şera kom kirin. Yan te mamî kom kirin. Wextê tu vî şolî dikeyî tu bi dilsojî dikeyî. Wextê tu şolekî bi dilsojî dikeyî tu di hindî ji te bê tu dê xwe dê şiyanê xwe pê mezêxî. Ew wextê tu şiyanê xwe pê mezêxî dê bo te tiştekê baş yê te. Bes ne me'na wê ev tiştê te kirî yanî ya ya bê kêmasî ye. Hemî tiştê me kirî, hemî tiştê me hemiya kirîn ya vê dilsojê di folklorî û folklorê xwe kom kene serê hemî tiştê wan kêmasiyê tê de heye. Bes ew kêmasî berze vî karê hindê mezin de. Wextê tu kitêbekê çêkey 2000 gotinên mezin a tê de bin. Bila 100 gotinên mezin a dubare bin. Bila 100 jî xelet bin. Sibahî ve kola ber dê de dê ew ê xelet dê raketin û dê yê durist dan te rexekê dî. Mesela me çi nekir hema xelet û durist hemî dê çin. Bes dema tu hosa dibêjî her kesekî, her vekolerekî, her nivîserekî dema rabûyî duristkirina pertûkekê hezar gotinên mezin a wê tê de çêkirî. Nimûne, sedê xelet in, sedê dijî dubare ne. Kesanekî wekî te rexnegirek dihê dê bîjtin filan, te ev tişte hosayê çêkirî. Tu wê gavê dê wî çawa bînî? Erê ew dê çend teqebula te ket yan ew dê çend bîjte te rast bijî tu ez ê xelet bûm yan ez ê durist kem eve yan tu harîkarek bû yan te ez hişyar kirim. Tiştekî gelekî Min mêvanekî cihê te mêvan kirbû gotî nivê ser bi hîç şêweyekê rexnê qebîl nake dema tu bêjî. Tê dihem têgihiştim. Bes wextê min kitêbekî bû nimûne kitêba min gotên mezin a 84 berî 30 sal e. İsmail Taha Şahinê ser nivîsî rexneya lê girtî. Ezzet Findî rexneya girtî. Abdülaziz Xeyat rexneya girtî. Gelekî dî rexneya lê girtî. Bes ew rexne girtin bo min baş e. Yani berhemê min yan şiyanê min dê bi quwettir keve. Wextê ez berhemekê dî kom dikem dê baştir kem. Û ev tiştê rexne lê te girtin ne şert hemî rast bît mana. Yani herêkê ew xwe ye ne şert hemî rast. Bes ew tiştê rast ez dê helgirim. Wextê vê kitêbê careka dî çap kem ev e. Ewa şaşiya me deme rexekî. Merem başiye. Belê, merem bi çêkirina pertoka gotinê di mezina li devera Badînan em bêjîne li 80 salên 80 çi bû em mamosta ku te hingî ew pertoke çêkirî? Merema wê min folklorî dest pê nekiriye bo zanî min nivîsînê te edebî û rexneyê dest pê kirî. Bes egerê reîsî ser vê ku min dest avêtiye folklorî û ev kitêbe yekemîn kitêb bû ew bû me digotê vê gavê terîb û terhîl yanî gundê me xirab kire û xelk xelk bire cunûbî xelk belavet kir û hikmeta ya wê gavê şerê me kir hemî tiştî şerê folklorê me kir edebê me kir roşenbîriya me kir ne têla çi tiştê me serê xwe heldetin ji ber min hizir kir ku ev wez'e he wê gavê min hizir kir ev wez'e he dê her hosa mînîtin û heke em tiştekî nekin hema dê çîto çît. Derhindê ev yekemîn kitêbe ya Bahadîna ya gotin mazina ya min gotin mazina devera Bahadîna yekemîn kitêbe ku gotin mazina devera Bahadîna kom kiriye serê. Ev ji hindê hat ji tirsê hat. Ji tirsê hat ji tirsa ya wî wez'î û ya wî wextê wê gavê. Ji ber hindê ev hate vijûdê. Mamosta çenda rewa ye nivîser dema pertokê çêdiketin gotinên mezina yên welatê xwe dema têdayin her cihekê ku hemî tişta bi duristahî bikete têda yanî nimûnê dî bû cenabê tênim hindek axiftinê teyn belku xelk dê pê dilgiran bît meselen axiftinên ne şirîne in wekî yan em bêjîn xeberekê ye yan wekî tanekê ye yan heta dîmayê çenda rewa ye ku ev tişte hemî têda bin madem gotinên mezina yên vî bajêrî ne. Xoş pirsiyar. Ev serê min hat, ne ev serê min hatê. Wextê me ev kitêbe çêkirî, hin de gotê tê de heyn yet seksî, cinsiyet tê de heyn. Ev ke tê de xelk teqebulê naket. Ne ke tê de berze bû. Başe kê ev gotine îna kê çêkirî, her xelkiya çêkirî. Başe bû çî tu qebîl te li dîwanekê ev gotine bête gotin. Jinî rûniştî, zalam rûniştî, dîwana girtiye, ev gotine her got ya ku em bijînê em ku vê teqebil nakin ya keşe firête. Wêrê tê te gotin hemî teqebilê te. Gel hata ser kitêbê ku tu parêzî wala şinîka dê bi te mişkîle çêbin ev e behsê min e. Bû te mişkîle çêbûn? Helbet bû çêbûn heta dereceyekê hinde heval nebana da têr miqutin. و وقتەکی دا عشیرە دای مقوتی تو عشیرە دا دی مقوتی تو. Li wextekê mamoste ev em bêje yaş min ve çûbû di nava rêzên xwendinê jî de ev pertûk e. We bû pertûka te bû xwendkara hate gotin wextekê ji min ve hindek dêrên vê pertûkê hatine xwendin ku îstîfade lê wergirin. Bawer bike heta vê gavê jî ev qutabiyet masterê û doktorayê û va tişta te folklorî tên Merema min ew e ka me faj vê pertûkê wergir. Têne def min û ca nemaye çî man carekê ya taba bû berî 30 sala mane. Belê. Min yek nusxeya heye ew nusxe çawa bû man min ew jî nemabû. Min kiribû diyarî bû hevalekî kelar. Muallim bû def min navê Asî Mehmed Husên bû ez ew hevalê tey bûn muallim bû. Min bo kiribû diyarî. Ev nusxe def min ema min careka dî li wêrê bû min hinarte vê dirkê ve. Yani ev min gote de doktorayê çêdikin, masterê tê istifade jê dike. Ez bîm herim xwe îstînsaf kin yan herim biben û bînin bo min. Gelek ne hema ji vê tenê kitêbê. Her kitêbeka diya folklorî êk risala xwe çêke te folklorî dê fayde jê kete. Belê. Mamosta Enstîtuta em bêjîn folklorê Kurdî çend xizmet yan em bêjîn çend şiyaye folklorê Kurdî xirveketin li cihekî. Çünkü madem me enstîtut heye tabiî dê te kesan hebin wî karî rabin, dê te liqên xwe hebin, dê te em hindek em bêjîn pare li ber deste bît ku tu bişê şûla pê bikey, kelûpela pê xirvekey, çi bikirî, çi bînî, çi ji xelkî daxwaz key. Cenabê te çi dibêjî şiyaye xizmetê biket yan ne? Ewan xizmeta kirî. Belê. Miha şo heye, min aca sagedarê wa me. Ewa xizmeta kirî fetreka kêm. Belê. Bes ew jî careka dî rastane be. Ew jî careka dî rastane be. Û tiştê me yê kirmanc jî yê kirmancî vêrê virê têne Silêmaniyê. Ev e xeletî yani şaşiya ya vêrê ev enstîtuya keleporê Kurdiya Duhokê ya serbexweniya musteqil nîne. Tiştê em deyne vê dê virê têne Silêmaniyê. Silêmaniyê dê wekî xwe çêke. Yani tiştên mirov dixebitin. Wextê çav bin tên em bînin gelek xeletiyê tê de. Çiko ew tiştê em zanîn vê dirkê tiştê kirmancî ew nizanin. Ji ber hindê muhîm xizmeta kirî wan bes xizmeta wan jî vê gavê ya rast ay ew cêt rast ay û gelek têne guhartin yani dibînî siba yekê li wê du siba yekê dî li wê dirkê hindeka îxtîsasê wan folklor nîne û vî rengî. Belê. Wekî hemî dairê dîtirê ne tu dizanin. Belê, zor can e. Mamosta min vêtin ez pitir ser wa pertûka baxivim heqet vî demê mayî evên ku cenabê te çêkirî yanî eve hijmareka dirêj e heta digehîte jimara 23 yê û 24 û 25 ê. Çêkirina van em bêjîn hemî pertûk û van hemî em bêjîn komvekirina çend westiyan pêdivêtiyan em bêjîn çend Heval pêdivên bo yekê tiştekê deqîq tiştekê we 100% ku tu kom key tu dê pêdivî çi bî tu dê pêdivî çi belge bî bo yekê tu va kara xireka bikey. Tenê tu muhtacî tiştekî ew jî îxlas e, dilsojî ye. Bo ew karê tu pê rast bî. Belê. Heke tu rij bî û dilsoj bî bi wî karî ev tiştê dî hemî dê li ber te bide çi ne. Rast e tu diwastî yekî wekî min di vî emrî jî de Mane? Belê. Di emrî jî de vê gavê bo weke roj nîne ez neçime dev pîremêra û çîroka dê sohbetê gel tem îlm û bem heta çîrokekê seratkekê bêjîtin eh dê me dê me be dê me di kompûterê xwe de. Zehmet pê divêtin, wasiyan pê divêtin, wextê te çîtin hemî bes heke tu bizanî ev kare yê pîroz e û karekî yê fer e û yê xizmeta miletê xwe dikey û tu yê xizmeta edebê xwe dikey, wê gavê wastiya namînî, zehmet namînî, çi tişt di ber te namînî tê ku te rast tînî. Zor caran. Mamosta eve stranê dehwat û govendê Kurda. Eve cenabê te ya çêkirî. Vê gavê gelek kar ser wê çendî tête kirin, em bêjîn gencê me, stranbêjê me mifa ji stranên filiklorî werdigirîtin. Bi xwe em bêjîn dê şêwazekê dî bêjîtin. Erê tu dibînî ev çende xaleka baş e, dê filiklorê kurdî zengîn ket, yan jî dê filiklorê kurdî bêtam ket, dê bîte dergehek bo şinavbirina filiklorê kurdî? Şinavbirina çî? Madem min erşîv kir û min nivîsî nasa wê ya eslî, nasa wê ya eslî min nivîsî, teksta wê ya durist ya resen, heke stranek stranbêjek bêt û û xwe destkariyê ji stranekê de biketin, çi zerarê nagihîn te folklorî bo çi? Çiko teksta wê ya eslî min a nivîsî, min a parastî. Bes heke hat û ew tekst ya nivîsî nebîtin, ew tiştekî bêjî stranekê bêjî, ew stran nehatiye nivîsîn, nehatiye erşîvkirin û ewî ew stran gorîn kir, wê gavê dê zerarê gihînte folklorî. Bes heke hat bîte nivîsîn ew stran, wê gavê zerar Vê gavê zerar gihandiye em bêjîn dîtina te, ewên ku vê gavê têne çêkirin, têne gotin, têne klîpkirin, mifaş folklorê kurdî wergirî yan binemayê wê her folklorê kurdî ye. Tu dibînî zerar gihandiye? Ya ji min ve çi zerarê tu wisa negihandîne. Ez sebê bawerê me ew zerar negihandiye ku min biştî zerar e. Zor can, yanî eve jî xemxoriya wî gencî, wî stranbêjî bo vedigere. Mamosta, piştî pertûka te gotinên mezin a ewel devera Badînan, gelek pertûkên din jî hatine çêkirin, ya ji min ve ser em bêjîn babetên hosa. Çend mifa ji pertûka te wergirt ku ez bawerî me pertûka te li wî demî yekemîn pertûk bû hatiye çêkirin ser gotinên mezin a. Çend mifa ji pertûka te wergirtiye, çend mifa ji hizir û bîrên te wergirtîne bo danana pertûkeka dî. Û teman dem de çendit az da bûyne ew jî. Ez ser wê hizirê me ev pirtûkê gotinên mezin a hatine sê çareke hatine çêkirin xaseten piştî notoyekê ser gotinên mezin a. Wan jî wekî me hemiya xeletiyê xwe hene, şaşiyê xwe teng dubare û sêbare dibûn gotina mezin a. Bes nik min ev nebûye asteng yan nebûye arêşey te gotinên mezin a de. Yanî vê gavê tu biçî hezar gotinên mezin a kom kiriye serê. Heke hindek dubare bûn ew zarar nîne wa dubare dibî. Ew çi zararê naketin. Belkû dê tekîdê ket ku ev gotine ya hey. Filan deverê jî hey, bêvan deverê jî. Yani şiklekê dî, pirangekê dî. Heke em gotinekê heta tu serseriyê neçî tu qedrê piyan nizanî. Te ev gotine devera Barzan te kom kir. Devran Nihêliya jî tu çoy ev gotine li wêrê jî hebû. Tu çiya Botan wêrê jî hebû. Ev tekîd e bo wî kesî ew ê vekola ku ev gotine teşnî xwe neynaye, teşnî xwe neçêkiriye yan ew ê te jê wergê ciştî xwe neçêkiriye belko gotineka resen e ya şîn bû di axa vî welatî de ji ber hindê du sê erdayê hatiye gotin. Bes bi şertekî dubare bibîtin ku ew ne berê xwe dide kitêba berîka xwe. Ne ne neçî kitêbê hema bîn te derê û nîvekê jê neqil ke dibêjin vanê dubareyê çi zerar tê dayîn. Ne dubareyê wa sabît ku ne ez seviye zirê me ne berê xwe dide çi pirtûka. Wextê çîtin gotinên mezin a komke yan çîroka yan serhat yan çîvanoka ne got xwe dide çi kitêba berê xwe nedide çiya. Miqarinê de çiya neketin. Berawirdê neke. Êk ser biçî şûrê xwe biketin. Çend dubare bin şûrê wî, heke ew wî sed kom kiribin, ya Allah pênc şeşek dubare dibin. Ew jî bi şêweyekî dî dubare bin ku vekoral faydeyê jê biketin. Pirtûka gotinêd Elmanî, heker berawirdiyê bikeyîn ger gotinên mezinayên devera Badînan, kîşik baştir bû. Baş dubare ke bi zehmet. Pirtûka gotinêd Elmanî te ya çêkirî. Em ê miqarne keyn, berawird keyn ger pirtûka gotinêd mezin a. Ew jî her ku cenabê te ya çêkirî. Kîşik baştir bû. Yan em bêjîn çenda giring bû ku pirtûka gotinêd Elmanî bête durist kirin. Ew Xalit Seyda Xalit Salih berhevî evî hevberiyek navbeyna wan da kir. Belê. Bêm di govara ya peyv da bû ya metîn da bû bîra min ayetin. Min jî hevberiyek kir bû govara Duhok da wextê xwe da. Bo başiyê gotin mezina hemî di baş in. Em neşin bîya ve baştir e ji vê. Yani gotina mezina ya ya Elmanî baştir nîne ji ya ya xelkê Kurd. Yani ya Kurdî. Ya min bo rawerdiya kirî navbeyna gotinê Duhokiya û yê Mekehê. Mekeh û Medîna. Berawerdiya kir navbeyna hemî di baş in, hemî çak in. Bes vêca dêyînî ka çi çi guhorîn yani çi çi motîfê cuda cuda hene. Çi hizra cuda tu wê gotinê de heye. An çend gehneyek ev her du gotin. Çendê ku du digirin. Dibînî gelek gotinê Elmanî nêzîkî çê dibîtin sed tê hebûn Seyda Xalid Salih înan û berhevkên gelek gotinê yê mazinan yê bahdînan sed ayê ku du girt. Belê. Boçî cenabê te nerabû em bêjîn darêtina gotinêt mezina bi zimanê Elmanî meselen wextê tu êka Elmanî bîniye vêrê boçî te êka Kurdî nebire meselen yan bi zimanê Elmanî çênekir ku her çi nebît hinde xelkê wêrê bixwînîtin û filklorê Kurdî jî bizanîtin. Ev geleka bi zehmet e bo min. Tu zanî eva çî dê Ew zehmettir e yan eva Elmanî bête çêkirin? Ne eva tu ji Elmanî werdigerî bo Kurdî geleka bi sanahî ye. Geleka bi sanahî ye. Bes ewa tu ji Kurdî tê Elmanî geleka bi zehmet e. Vê tu Elmanî biçîkatî tu li wê rê mezin bibî û tu ezmanê wan. Bes her hewla wekî cenabê te gotiye eger hindek xeletî jî tê de bin mişkileyî ne her çi nebî dê hindekê tê kirin. Bes bo ku tiştekî ilmî derkevîtin yê rast û durist derkevîtin tiştekî ilmî derkevîtin Kurdekê vê gavê li Elmanya mezin bûyî wekî kurên min ê li wê rê. Belê. Ê li wê rê mezin bûyîn Elmanyê fol zanin. Bes vê cavê te ew heş Kurdî ew Kurdiyê jî fol bizanin. Ew heş folklorê Kurdî jî bikin yê Elmanî jî biket û şnîka bêtin ki gotin mezinayet Kurdî bikete Elmanî. Ema yekî wekî min pê venayetin. Em ê çûr. Zor can. Mamosta em berev dîmayekê ve çîn lê min divêtin ez vê çendê jî bêjime cenabê te em pêdivî çi ne Kurdistan em min bijîn miletê Kurd pêdivî çi ye ku filiklor bête parastin nehête lawazkirin an em bêjîn gelek qonaxê dî biçîtin. Pêdivî dezgeha ne, dezgehê folklorî. Dezgeha bekengê folklorî û wekî hemî rêveberiyê dîtirê, wekî hemî dezgahê dîtirê parekê baş bo bête serfkirin. Tu barekê gotî Fransa çend bo sîlehê sarf kir, got hindî bo folklorî sarf kirî. Fransa. Îca bizane çend sarf kir. Vê dirtiyê dir nahêlin kitêba ku etî bo çap ken bi du milyona. Bi du milyon dînara. Yo çi çi bo eh çi bo bête kirin? Me got bo dezga bêne vekirin. Belê. Mirovêt ev Şaraza û hejêker. Şarazat folklorî da kom kene serê dema wa bikin kamîra bidenê seyara bidenê daire taybet bidenê peymangeha zankoyê vekin derseka folklorî li medresa bêta xwendin û vê rengî wextê tene şorî da çünkü ew dê zanin dê çikin pitir dê êne bîrê wekî vê gavê nabîtin pitir dê tevne şorî da û dê dizanin muhtacî çi ne û çi nîne. Heke ev tişt e hate kirin dem ya reîsî ew dem yanî harîkarî êk pişte nebîtin êk pişte nebîtin şorê te rêve naçît. Zor can. Mamosta demê me xilas lê min bêtin cenabê te ker peyveka dîma hêkê hebîtin tu şê kerem key. Bi spasiya te dikem û bo vê mêvaniyê û hind. Zor zor spas bû te mamostayê zor berêz Hecî Cehfer zor zor spas ku ev rûke tu mêvan bûyî gel me rûniştinê digel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Zor zor spas. Spasî hewe te. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka ev rûke ya bernamê heweya rojane êvara Badînan. Hîviya min ew e em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên hêja û zor berêz bikîn. Te hemû hîn û xeleke kadî jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.